Bînerên hêja li her cihekî bi nav dem û hevdemê we baş bin rûmala me ya taybet ya îro taybet e bi kongreya ENKSê ku nehate lidarxistin ji ber rêgirîkirina çekdarên PYD li lidarxistina kongir du caran carek li hola zanê ku biryar bû lê were lidarxistin û cara duê jî li ofîsa Rojavaya Partiya Demokrata Kurdistanê ku Bi wê derê hate veguhastin, li wê de jî rêgirî li we hate kirin. Berê ku ez nûçeyê bi lezgîn hemû bixwînim, Mamoste Şemdîn Nebî bawek rasterast ji nava kongir bim rê. Mamoste Şemdîn dem baş beriya hemû tiştekî. Çi niha li ofîsa PDKSê çêdibe derbarê kongreyê çwaran yê PDK yê ENKSê de? Roj baş rêz û silav destpêkê mixabin mixabin ku tişta ku îro dîsa anîne serê encûmanê û endamên encûmanê vê uslûbê hat bi vê kurdî uslûbê ne ne baş û rastî uslûbekî feheş. Ala esas kongir wek tu dizanî li sala zana bû saet 10. Belê. Şevokî destûr dabûn xuya beriya Amerîkan re ku vir derkeve îro asayîş ji teverî bû bi sala zana re gotibû çênabe sarê veke. Rabû endamê kongir qerar derket berê xwe bidine mekteba partî PDKSê li wir jî man heta civata xilas bû asayîş hatin derbasî mektebê bû û xetimand mektebê. Ev ê derxistin û qerbanê di vê ser tiştî ne baş. Baş baş e mamoste Şemdîn vê dirê niha li ofîsa Rojavayê ya PDKSê çi li wê dirê çêbû? Carekê hatin rêgirî kirin çi pêşveçûn çêbûn eger li wê dirê pêşveçûn hebe? بالضبط hatin ez hatin derbasî mektebê feqîr gotin derkevin qerbanê çêbû. Bi stûvekî ne mirovantî, bi stûvekî ne yekî ku bixwaze qediya kurdî bi ser keve, bi stûvekî ne yekî ku bixwaze diwara kurdî kurdî bi ser keve. Yanî bi rastî yanî stûvekî ne hişk bû, stûvekî ne xweş bû. Yanî mirov carna dibê de yala bayê nêzîk bê îşala wê hîwara kurdî were serî kurdo bibîne mafê xwe lê ev nakin yek carê re heta kurdîtiyê hek wekî awa bê bi çavê yekî reş dikin. Niha mamoste kes hate girtin kes nehate desteserkirin yanî teamul çawa li ger endamên kongreya nekesê hate kirin? Na erê teamul kes kes lê Birawî bi konkurtacîn bû kata bû bê çi biriye Kurdistan ji yasa. Mamoste Şemdîn derbarê em bêjin piştî ku careke dî li ofîsa PDKSê rêgirî hate kirin. Çi biryar hate standin? Ti biryarê nû hatine standin li gor zanyariyê te? Na na kongre besta cî. Baş. Spas. Spas bo mamoste Şemdîn Necîb. Mamoste Şemdîn dengê te bi zelalî nagihê mamoste Şemdîn. Eger cihê xwe biguharê deng bi zelalî bigihê. Ez nav înternetê bêbirê hemû zaîfe û nahêlin kes derbasî mektebê ji nû derkevine înternetê. Kî kî li ofîsa kî li ofîsa PDKS'ê niha kî li ofîsê niha mamoste. Kî niha di nava ofîsê de ye? Dera asayîşê û heyranê Asya Meclîsê Watinan derketin çûn mektebe saet hemû tiştek nemehêne hemû tişta cî. Eger tu dawîn zanyarî ji min re behs bikî mamoste. Kongir me îtîbar kir li dar ket anakê wê heya werê şekilandin wa rojê werê ji kesê musteqil û ji êdî û û munezematê mujtema medenî îtîbar me riyasa kongir îtîbar kirin û kongir bi dar ket. Û û nêzîktirîn weqt wê civata hey'a meclisê çêbê û ji hey'ê emanê were şeklandin. Ev dawiya wê nakê wî. Mamoste Şemdîn çawa hey'a çi hey'a çi were şeklandin yanî îtîbar dibê meclis kongir hate li darxistin ev zelal e. Kongir an an awê kesê serbixwe yê serbixwe li halê xwe cibin, munezematê pîrekê li halê xwe cibin, munezematê mujtema medenî xurt wê li halê xwe cibin. Di wa civata de wê endamê emanê û hey'a encûmanê werine şeklandin. Niha endamê kongir mamoste niha ku dirê ne yanî bela bûn yan hîna li ofîsa PDKSê ne? Na na kongir bi dawî bû. Kongir bi dawî bû. Me wek endamê kongir me îtîbar kir û kongir li dar ket û kongir bi dawî bû û Bê bê ew navê çi ye întixabat werine lidarxistin, hilbijartinên hey'ê û hilbijartinê emanê amê. Baş e mamoste Şemdîn dengê te ne zelal bû eger tê ez ê bêm ji hola zanayanê bûyeran tu ji min re bi tefasîl û bi zelalî bijî. Li wê dê çi çêbû ji ber çi rêgirî hate kirin çawa rêgirî hate kirin eger careke din vegerin ji ber çi rêgirî hate kirin. Vegere Yanî rêgirî te dît Amerîkana di wext de dabû xuya kongirê li dar kevê encûmanê. Endamê komîta amadekar kongir tehdîd kiribûn çardehê hevê li sala zana saet de. Şevê dî asayîş bi xwediyê sala zana re iştexilî bû gotibû çênabe tu deriyê salê veke tu deriyê salê veke em ê te bigire û kongirê wa bê ruxsat çênabe çêbibe. Li vê derê kongir xelk sibehê çûne kongir nehiştin derbasî salê bibin, sala nev dikirin. Salê xelkê berê xwe da mekteba partî, PDKSê. Li mekteba partî jî biryar hate standin ku kongir li dar keve ji Heya Riyasê û Komîta Amadekar. Di wê de jî ke asayîş hat li mekteba partî nehiştin xelk bimêne, xelk derxistin bi zorê û xelk çûne malê lê wek me ji kongir û endamê kongir û Komîta Amadekar û Komîta Amadekar hişt îtîbar kirin û kongir bi dawî bûye. Û wê ser sê xitwa, sê gavî dî wê hey'eyê were şeklandin, wê ji hey'ê jî emanê were şeklandin. Û ev hey'ê hanê wê were şeklandin ji munezematê Misterna Medenî û ji munezematê Pîrekê jinê û ji kesên serbixwe endamên kongrê. Herêkê cuda ji hev. Baş e mamoste Şemdîn niha vê dirê yanî li sala zana hola zana PD gotê çima ruxsat wernegirtine. Li ofîsa PDKS yanî ofîsa we ye ruxsat wergirtin di vir de jî heye pêwîst dike ruxsat wergire yan bi behane ev kirine behane û êrîş kirin. Çê navê. Niha xwe mewda ne mewdayê ruxsatê yan ne ruxsatê. Ruxsatê Amerîkan e û General Mezlûm Ebdê biryar da ku li derkeve. Yanî yekî ji General Ebdê meztir tune ye. Lê te dît her kes kî ji serê xwe dimeşe. Yanî PYD û na dikin yanî. Ne hewce em şeref bikin. Yek karê were hemû tiştî bike û here yanî. Baş e. Îltîzam biryara xwe nekirin yanî. Mamoste Şemdîn eger tu mirey dixwazim bizanibim dema ku li 40 hola zane bê 40 ofîsa PDKSya Rojava bê çekdarên PYD êrîşî endamên kongir kirin yanî bi şêweyê teamuleke xirab ware kirin yan na? Lê tekîd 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 ew ew muamele herî xweş bû. Muamele keenu ne kurd in, keenu ne ne însan in. Lilesef yanî di dîsa ez dubare dikim tişta ku bi wê tarîxê de nabe û dîsa ez ê dê îro nikarim tişkî bibêjim û rehet. Yanî înternet zeîf e û Naye di çê û tê. Lê wek min dayê xuyakirin ket zinar. Xwedê tişkî ne baş kirin û wisa. Ma yekê çi bêjim. Baş e mamoste Şemdîn yanî me li vê dirê yanî dixwazim niha li cada Qamişlo re giştiya Qamişlo yanî ku ev rêgiriya heb li tevî wergirtina moletê weke ku birêz Siûd Mela Serok yanî kese da xuyakirin molet ji Amerîka ji ofîsa Mezlûm Ebdê bi xwe hatibû derxistin razîbûn Tevaya aliyan hatibûne agadarkirin yanî ji ber çi pabendî bi biryarê xwe nabin wa bi xwe biryar daye ku kongreya nekese li Rojavayê Kurdistanê were encam dayîn. Bira bêserûber in, bêserûber in. Tu nizanê, tu nizanê kî kî ye, tu nizanê kî çi ye, tu nizanê kî kî çi kir. Yanî bêserûber in, bêserûber. Alo. Baş e mamoste Şemdîn. Niha li bajarê Qamişlo yanî ev çi bandor kir? Dengvedan çi yên? Her cadeya Qamişloya Kurdî çi tê gotin? Eger tu di nav xelkê de niha çi tê belakirin çi tê gotin? Xwedê em neçûne nav xelkê hîne em em em. Dora mektebê ne yanî hîna em xilas nebûne hîna em kar û em va derê xwe le bidin wek mesela ana bi rastî jî wê gahê tiştî bê xelkê wê tiştî ne baş bê xelkê yanî dergomî yanî tekîd tişkî ne baş e yanî tişkî ne baş kirin xelkê jê ne razî bin kurdê jê ne razî bin. Yanî te muwafeqet te hatî te xira kir yanî ka li ku heye tişt li ku çêbûye yanî ka kî ye xwediyê qerarê kî ye em bêjin Amerîkan e xeyê xwediyê qerarê filan kes em bêjin cîhatê me'nî xeyê filan kes xwediyê biryarê. Belê başa başa mamoste Şemdîn spas ku tu bi min re bûyî.